Me pêştir jî amaje pê kir. Foks û yanî bijîn babetê herî giringê ev saleyê kernevalê babetê lehya û agirberbûnê. Ji ber hindê jî me viya ye Rêveberiya Bergiriya Şaristanî li Duhokê ku mandîbûneke yekcar mezin dîtiye ev sale de pisyara jê bike ew çawa şiyayne û dîsan jî çi bûye eger ku hemî pêk ve Gel xelkê parêzgeha Duhokê şiyan ewê zerer û ziyanê her zî çi nebît di hewara xelkê biçin. Em dê va pisyara ji berêz Eqîd Bêwar Ebdilezîz keyn. Seyda bi xêr hatin. Zor spas. Gelek spas. Ev sale lehî hebûn, agir hebûn. Bele. Barê hingu gelek giran bû. Lê yanî xelkî jî gelek harîkarî kiriye bo hingu. Bele. Dê di va bûyeran jî ev lehiyê dirust bin, agirê dirust bin. Hin gelek cara gileyiya wê çendê dikin ku xelk gelek têt gelin. Hin çawa şiyayne di ev sala da yanî wa lehiya jî wî agirî jî ku wasa xelkî tê bigehînin êdî ev erkê me ye wacibê me ye. Belê, em wek Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê kar û erkên wê gelek in. Rêdaneka lafayê peyda bît, bîvelerzek peyda bît, Trombêlek welgerît hindek hawlatî bi mînnetê de qurtalkirina we kar û erkê di me ne. Di avahiyekî ve, di asansorekê de hindek mînasê, rîdanên agirî, heta bombek cihetekê hebîtin kar û erkên vê rêveberiyê ne. Ev ca li vêre ku tîmên me şerazayeka baş li ser van rîdana heye. Wextê rîdanê wisa peyda dibin, dixwazim hawlatî yê şerazayî nebîtin, neşê tarîkariya tîmên me biket, xwe li cihetekê veder ji dîr ve sehkene tîmên me. Gelek cara hawlatî dêne nêzîkî cihê rîdanê tîmê di me jî neşin diristayî karê xwe encam biden, bîtin tankeke xwezayî li pêciya li wêrê, rîdaneka agirî peyda bû ya mezin, panzînxaneke wê gavkê dibîtin, hawlatî jî bi soj in, birîndar bibin. Ev ca me nevê jiyana hawlatiyan bikevite di metirsiyê de. Lê li vêre em dixwazin hawlatiya pêzanîn ser hemî rîdana hebin. Wextê rîdanek destpêkê peyda bît eger şerazayek hebîtin, bişit kontrolê ser biketin, Bitlê agir vemrandinê bît, rîdana agirî bîtin, her wisa rîdanê di lafayê bî bi karê qurtalkirinê rabîtin, bes bi şêwazekê dirist ya dirist e di supasiya wan hewlatiyan kin. Belê li vêr eger yekî şerezayî nebîtin, eger biçîtin kareke xelet encam bide tu gavkê ev rîdane dê mastir lê Baş, ew kelopelê tingo heyne. Serdemiyane ne, karmend, efser, yanî hink Bijin berdewam di updatekirina welgirtina zanyariyên nîvdewletî ne jî cîhanî ne bo hindê eger hat û xwedê neket rîdaneka gelek mezin qewî agir bît, lafa bît, bîvelerz bît. Belê Rêveberiya Bergirî Şaristanî li hemî cîhanê çendîn kel û pelê nî, tedrîbadêt nî, her wisa pêşkeftin kefte cîhanê, pêşkeftin kefte sîstemê bergirî şaristanî. Ev cih heta nû ke Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê bi taybetî li Herêma Kurdistanê her rîdaneka peyda bûyî em ê dişayên kontrolê ser bikin. Belê li vêre em pêdivî trombêlê dinîtirîn, gelek car rîdanên daristanê peyda dibin, lazim e trombêlê biçîk hebin, gelek nahye me hene, em pêdivî hindek trombêla hene ku li zî bigihene cihê rîdanê. Trombêla mezin neşê biçîte li serî çiya yan neşê biçîte nav daristanê. Belê trombêla biçîk bîtin bo nimûne hindek trombêl bo me hatine dabînkirin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku dibêjinê mekzemînê tagirvemrandinê. Karekî zorê baş encam de. Gelek carî dana agirî peyda dibît, dil gundekî peyda bît, nîv demjimêrê bingehê me yê dîr e. Ev trombêle bi zîtirîn wext digihete cihê rîdanê heta trombêla mezin digihetê harîkariyê encam de. Seyda Bêwar, yanî li dema bîbelerza ku li Bakurê Kurdistanê rîday, baş e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da tîm biçin hew. Duhokê jî ew pişikdarî hebûye? Belê, Rêveberiya Bergirî Şaristanî jî ku ez yek ji wan kesa bûm me pişikdarî kiriye li wêrê em şiyayîne ku du hawlatiya bi saxî qurtal bikin. Nêzîkî 13 cenaze li bin avahiya me derê xistîne, karekê baş li wêr jî hatiye encamdan. Ev ca li vêr e, em dixwazîn tîmê zêdetir bo me bêne dabînkirin, parêzgeha Duhokê hemî Herêma Kurdistanê bingehê baştir bêne vekirin. Çunkî nûke bi taybetî em li werzê havînê hewa dirînê ya dest pê kirî. Çendîn tîm ji lay Rêveberiya Bergirî Şaristanî Hatîne pêk înan û dêne balavekirin li wan cihetê dexl û danê hawlatiyan lê. Wextê rîdaneka girî peyda dibîtin, bît bingehê me nîv demjimêrê yan jî 20 xuleka yê dîr bîtin, gelek germê hawlatiyan bisojîtin. Ev tîme dêya nêzîk tê nêzîk bît û bi zîtirên wext digihete cihê rîdanê. Baş e. Salane seyde bi we. Salane felah bi taybetî gazinda wê çendê dikin ku qupkê cigarê bîte egerê sotina hemî berhemê wî yê salê. Bele. Vêrê hewa tişta xwaziyek ji şofêran heye yan jî seyraniya dema ku çine seyranê agirekî hel dikin ewî agirî vemirînin çi lê bikin? Belê, daxwaza me ji hemî hawlatiye. Wextê çine geştekê paşmayekê dixwe vemirînin. Ne ku hewayek bêtin çirîskek ji te di nav pîş û pelexê de rîdanên daristanê di mezin peyda bin û germê hawlatiyan bête sotin. Naçê bî şofêr qupkê cigarê pencerê de pavêjîtin. Her wisa naçê bîtin gulle bêne havêtin. Naçê bît yariyên zaroka bêne bikarîna nav pîş û pelexî. Her wisa naçê bî çeqmaq zaroka bin agirî berdene pîş û pelexî. Naçê bît evê di malê te pîş û pelex lê şîn bî agirî berdene pîş û pelexî bi metirsiyan dê ku dî pişkin mar in daneyê ne di xanî te ave. Li vêre divêtin cotyar jî harî kar bîtin. Navbera cotyarî bo cotyarî axereş bête derê xistin bi rêka şeferekê yan jî bi kêlanê bi terektirê. Ev cotyarê dexlê wî dikevte ber lêva cadê. Gelek car pîş û pelexê şîn bî li ber lêva cadê lazim e bi şeferekê ev ber lêva cadê bête paqijkirin. Ne ku yek qopkekê cigarê pencerê de pavête nav pîş û pelexî û germê cotyara bête sotin. Her wisa ya fere ji cotyara jî jimare di me hebin ku jimare 115 her rîdaneka germî li cihetekî peyda bû da bi zîtirîn wextê wî me bigihene cihê rîdanê. Seydan ku çend tîmên gerok hene kurd demê me xilas bes çend tîmên gerok hene li ser Wan cihên ku ji Deşta Silêvane ya devera Dîtirê ye hatine belavkirin. 24 tîm hatine belavekirin nav dexl û danê hawlatiyan. Ev ca dixwazim cotyar jî harîkar bin gel me de seredana wan tîma biket jimarê berpirsê wan bi xwe welbigirît yan jî peywendî bi jimara 115 li hemî herêma Kurdistanê peywendî bi jimara 115 bike nêzîktirîn bingeh dil cihê rîdanê amade bîtin. Her wisa ya fer ev cotyarê gelek germ jî hey tankerekê bi xwe dabîn bike wextê tîmên me têne wê rîdana agirî kontrol bikin yan jî ev xwe da pê tankerê bişêt kontrolê ser biketin. Û gêstin terekterekê ve hebîtin li defa wextê rîdan agirî peyda bît beramber agirî bikêlîtin da kontrol ser agirî bête kirin. Zor spas. Gelek memnûn. Spas bo bernameya hêvîdarên me şiya bît xizmeta hewlatiyên hêja kiribît. Zor spas. Gelek memnûn. Diyar e her du mêvanên me tekezî yanî li ser wê çendê kir hewlatiyên evê parêzgehê harîkar in hem bo parastina êmnahiya evê parêzgehê hem jî bo li demê qewmîna rîdanekê li hewarçûnê de lê her duka Daxwazek ji hawlatiya kir ku ew jî eger çi zanyarî yan jî pêzanîn ser wê rîdanê yan jî li ser wê ev dîtirî karî nebîte ve nebine bargiranî bo hêzên wan bo hindê zêdetir bişên xizmeta yanî hem vî bajarî hem herêma Kurdistanê bihête kirin.